Bi dehan malbatên ji herêma bakurê Helebê ji bajarê Babê ji ber rewşa şer û êrîşên ezmanî yê balafiran reviyan û ber bi kantona Cezîrê ve hatine. Li herêma Serêkaniyê li gundê Mebrûka destpêka herêma Serêkaniyê malbateke reviyayî ji kamîra Dengê Emerîka re tînin ziman ku çawa ew bi riya pereyên pir de rêbendên DAIŞ'ê derbas kirin. Em hatin Reqayê û li wir çar rojan li qaçaxciyekî digeriyan ku me bîne vir. Heta ku me ji Seyterê derbas bikin me 120,000 lîrên Sûrî dan. Şerê li Babê di navbera rejêma Sûrî de bi piştîwanî ji balafirên Rûsî ji alîkî û li aliyê din DAIŞ'ê. Her wiha li gorî malbatê ku balafirên Rûsî cudahî naxe navbera armancên leşkerî û sivîlan de û di encam de pir qurbaniyên sivîl di encama derbeyên balafiran de hene. Rojane derdora 50 ta 60 êrîş dibin, ji bilî topan û rejîm jî êrîş dike. Rûsî li sivîlan û li her cihê ku tê ber destê wan dixin. Vê dawiyê jî roket bi paraşûtê berdidan. Me sê roket dîtin, yek li vî alî, yek li wî alî û yek jî li taxa me ket. Di destpêkê de roket bi paraşûtan berdan û li mala xezûrê xwişka min dan û ew kuşt. Xwişka min jî destek û piyekê wê hate şikandin. Wê jî kurek û kiçek hene. Zarokên malbatê wêneyên jiyana bin siya DAIŞ'ê de tînin bîra xwe û çawa DAIŞ'ê rêbaza xwe ya tund li ser sivîlan bi cî dike. Zarok ew dîmenên tundiyê ji bo kamîra me tînin ziman. Me dît çawa wan digirin û di Remezanê de wan dixin di qefesê de û di germayê de ku roj wek agir e, dihêlin bi zorê ew rojiya bigirin. Wan qefesekî biçûk heye li meydanê ku zarokan dixinê. Ew di bin rojê de dinên bi şev û roj wan zarokan wiha dihêlin. Rewşa şer li herêma bakurê Helebê bûye sedema reva bi deh hezarê sivîlan ber bi sînorê Tirkî ve û bi hezaran jî ber bi kantona Efrînê ve reviyan. Niha jî hin ji van malbatan gihan kantona Cezîrê. Li gorî rêxistinên mirovahî ji ber rewşa şer yê giran li bajarên Sûriyeyê dibe ku bi deh hezarê sivîlên herêma Dêra Zorê û Reqayê di pêşerojê de ber bi kantona Cezîrê ve werin. Zana Omer Dengê Emerîka, gundê Mebrûka herêma Serêkaniyê.